Li cem me gotinek heye. Dibêjin dizê lê bûye sibe. Yanî ev gotineke pêşiyan e, dema ku kesek gelek tişt li ser serê wî kom dibin, nikare ji bin derkeve, wê gotinê ji bo wî dibêjin. Li Reqa binêrin çi hatiye serê dizekî temaşevanên hêja. Dizek hatiye dîtin û lê bûye sibe yanî nema dizane çawa xwe jê xelas bike. Dizek li ser dîwarê xaniyan li riyeke revê digere lê dema ku xwe bi dîwarekî ve digire blokê wî dîwarî diherife, dikeve û ew diza jî tê li ser erdê yanî dibe laşek. Dîmenên wî dizî ye bibînin kesek bi dizî dîmenên wî dizî digire ev reqa ye dizeke dixwaze xwe bavêje binêrin. Tiştek diziye yan ne diziye yan pê hesiyane reviyaye xwe ser dîwarekî dixwaze bavêje ê binêrin çi tê serî wî. Aş xwe re dibîne. We dît. Yanî kesekî ev dîmenê wî girtine û belav kiriye Reqa ye. Li Reqa diyardeyeke dizînê heye. Ew dizê reqî bû. Li derveyî siyasetê, li derveyî şer û konferansên rojnamevaniyê em werin ser dansa li ser bûzê. Dansa zilamê bihêz yê Potîn li Kremlin, Dêmêtrî Peskov bibînin. Berdevkê Serokê Rûsya Vladimir Potîn e. Di rojbûna hevjîna xwe de Tatyana Navka di rojbûna wê de li gel wê dansekê li ser bûzê dike. Yekemîn car e ku Dîmîtrî Peskov bi vî awayî tê dîtin. Ji xwe Tatyana yanî hevjîna Peskov berê şampiyona dansa li ser bûzê bû. Peskov jî dîplomatekî navdar e hem li Rûsya hem jî li derveyî Rûsya. Dîplomatekî gelekî nas kiriye. Ji bilî Rûsî bi Îngilîzî, bi Erebî, bi Tirkî, bi çend zimanê din yên cuda cuda dizane. Pişta Potîn e bi rastî, pişta Kremlin e. Li Peskov temaşe bikin. Вот это да! Боже мой! Вот это мужчина ради... Ev Dmitri Peskov bû zilamê bihêz bi quwet yê Vladimir Putin serokê Rûsya. Sibe saet heft Em ê di programeke gelekî cuda û taybet de hev bibînin. Bila çavên we her demê li ser ekranên Rûdawê bin. Heta sibe saet heft bi xatirê we.